Rewşê jî do babelîskek rabû, gundî bê mal man, em karin bêjin ji gundê Yaylayê 10 mal xera bûn. Niha ew bablîsoka ku rabûyê li navçeya Vartoyê dîmenan de jî tê ser ekranê, xaniyên gundiyan xera bû, hilweşiyan Kizilay demildest dest tevgerê kir, 10 çadir li wir hat vegirtin, malbat niha bi 10 kulfetên xwe, 15 kulfetên xwe di wan çadiran de dimînin. Keyayê gund Celalettîn Bîngöl dibêje, Êdî em nikarin xaniyê xwe de rûnên ji ber vê bablîsoka ku rabûye, xaniyên me hilweşiyan xera bûn lê belê heyva sor di gavê de 10 kon ji bo me vegirt. Lê belê digel 10 kulfetên xwe em niha tê de dimînin ji ber vê yekê jî ev kon têra me nake li Sedat Bîngöl jî ji wî gundê Yaylayê axiviye. Em êdî çadiran de dimînin, em nikarin vegerin mala xwe lewra tirsa babelîskê ji me re çêbûye niha jî ew daxuyaniyê gundiyan tê ser ekranê. Hortum çıktı. Biz dışarıdaydı zaten geceler. Burada çok soğuk oluyor. Biz çadırda kalıyoruz. Soğuktur. Biz yardım istiyoruz devlete. Biz perişanız. Burada ne eve ekmek var, ne yiyecek var, ne bir şey kaldı. Biz mağduruz. Ne oldu onlara? Berê me perîşaniya gelê Mûşê ê Varto jî hanî ser ekranê niha ji mêberê xwe bidin Riha.